Selam ala seyyidina Muhammedin alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillah ser ni'meta İslamê ser ni'meta îmanê. Hamd û selam ji te re ya Rabbî ser ni'meta behweriyê. Gelî Misilmana vê şeva mubarek sohbeta me li ser mihebbeta Xwedî Teala ji însan re. Niha meselen Em bêjin însanê ji Xwedê Teala hez bike. Însan ji Xwedê Teala hez bike, mihebeta Xwedê Teala ji însana re heye. Meselen daîrekê de, di wezîfekê de, di meslekê ji meslekê dinyayê, ê muwezif, ê memûr çi dike? Li razîbûna mudîrê xwe digere. Tekstîl bê, febrîqe bê, razîbûna mudîrê xwe digere. Pîrek li mal razîbûna zilamê xwe digerê. Zarok razîbûna dê bavê xwe digerin. En razîbûna mezin ku mirov razîbûna Xwedê Teala bigerê. Mirov razîbûna xwe, mirov Xwedê Xwedê Teala Ezze we Cel razî kê. Xwedê Teala dibêje Radiyallahu anhum we radu anhu zalikel fewzul azîm. Hinek hene ji Xwedê Teala nerazî ne. Ji rizqê xwe nerazî ne. Ev delîleke ji Xwedê Teala hez nakin, Xwedê Teala ji we hez nake. Xwedê Teala ku ji însana hez bike, elametê hene. Elametê mihebbeta Xwedê Teala ji însana re hene. Kitaba Edeb el-Mufred ya Îmam Buxarî ji hedîsa Ebdullahê kurê Mesûd ku pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam Inna Allaha qesema Axla beynekum exlaqekum kema qeseme beynekum erzaqekum. Ji çawa Xwedê Teala rizqê we li we bera kiriye, rizq Xwedê Teala çawa bela kiriye, Xwedê Teala exlaq jî bela kiriye. Hinek jî exlaqê wan bilind e. Hincekê exlaqê wan a kê pir bilind e. Hin jî exlaqê wan tune ye. Hin jî tu nikarî bi wan re bimeşî. Hineke tu nikare bi wan re biaxivî. Rizqê hineka teng e, rizqê hineka ferah e. Ve inna Allaha yu'til mala men eheb û men la yuhib. Bide pêxember bê çi bêje Xwedê Teala mal dê her kesî. Hedîsa Îmamê Buxarî ya Edeb el-Mufred. Bêje Xwedê Teala mal dê her kesî. Dê ê fileh, dê ê mesel ê Yehûdî, dê ê bê bi îman, ê bi dê ê bê bawerî. Xwedê Teala mal dê her kesî. Lakin pêxember bêje Inna Allaha yu'til mala men eheb we men la yuhib welakin la yu'til îmana illa men eheb. Xwedê Teala îmanê nadê her kesî. Ê ku îmanê Xwedê Teala bidê wa ji wan hez dike. Ma pêxember aleyhi salatu weselam nedigot ji duayê wî got ya Rebî tu dînê xwe ezîz bike bi îmana yekê ji ve her du wa. Got ya Rebî dînê xwe ezîz bike bi îmana yekê ji ve her du mirova. Umerê kurê Xetab Amr ibn Hişam Ebu Cehil ku yekê ji van hidayet bike. Xwedê Teala nûra îmanê avête qelbê kî? Qelbê Umer ibn Xetab û Ebu Cehil ma di cehaleta xwe de. Çunku ne layîqî wê îmanê bû. Însanekî pîs bû. Ema Umer axa axa wî hêja bû ku tuxmê îmanê têkeviyê de. Vêca Xwedê Teala eger ji yekî hez bike Xwedê Teala îmanê diyê da. Îmamê Turmudî bijî îza ehebbe Allahu ebden hemahu bijî pêxember gotiye î Turmudî di suneta xwe de bijî pêxember gotiye Xwedê Teala ji ebdekî xwe hez bike Xwedê Teala wî diparêzê yani wî muhafazet dike wî qurumîş dike em bêjin. Ha bê çawa însan nesaxê xwe nexweşê xwe dixtor bijî avê nedinê Ew dibê heyra ez birim avê bidine min avê nêrim bidinê. Emeliyat kiriye. Bê çawa însan avê nadê nesaxê xwe nexweşê xwe Xwedê Teala Ezze we Cel jî Xwedê Teala Ezze we Cel eyn weke xwediyê malê ebdê xwe muhafazet dike diparêzê. Ne me'na wê nake Xwedê Teala însanek nexweş kir Xwedê Teala jê his nake. Ne me'na însanek parçe kirin Xwedê Teala jê his nake. Me got bela li gorî îmanê ye. Pêxember dibêje Innallaha îza ehebbe ebden yek elameta yekê ku Xwedê Teala ji ebdê xwe hez bike belayê dinyayê bi tê de serî bîde. Bela belayê dibîne. Belayê dibîne. Belayê misal malî wî derê, zarokî wî hê biçûk dimirin, nexweşiyê dibîne, astengê dinyayê pêre çêdibin, şekir pêre çêdibe, astin pêre çêdibe, feqîriyê dibîne ev timam jî elametê îbtîlayê ne. Pêxember gotiye, Innallaha îza hebbe ebden ibtelahu. Xwedê Teala ji ebdekî hez bike, mubtela dike. Çima mubtela dike? Ji ber çi? Ji bo wî pê gunhê wî efû bin, ji bo wî mertebeta wî jî mezin bê. Îza raeyte ebden meşgûlen bi hutamî dunya el-faniye, ehlê ilmê dibêjin, bêjin te dît însanekî meşgûl e bi dunyayê, meşgûl e bi lezzetê dunyayê, meşgûl e bi şehwetê dunyayê, dûrî Xwedê ye, ev elameteke Xwedê Teala jê hez nake. Xwedê Teala bêje çi? Bêje ê ku ji min hez dike wê were ba min, were camiyê, were îbadetê, were riya min, were riya hidayetê. Hatina me ya camiyê ne bi me ya. Na ebeden mihebeta Xwedê Teala ya. Niha ana tu yekî. Tu ji yekî tu ji min hez nekê. Tê min dawetî mala xwe kî? Na. Tu ji însanekî hez nekê. Tê qîmîş bikê bênê mala xwe? Na. Çima ez kêfa min jê nayê mala xwe? Pîsankî pîs e heşa. Wextê Xwedê Teala Ezze we Cel ji me hez nekiribana ev terawîh dikirine qismetê me. Ev dînê îslamê dikire qismetê me. Sunneta pêxember dikire qismetê me. Rojî dikire qismetê me. Ev temam jî elametê mihebeta Xwedê Teala ji însana re ne. Bi cihatina camiyê delîlekî mihebeta Xweda Ezze we Cel. Îmamê Enes ku pêxember gotiye Inne izamel cezaî me'a izamul bela. Gotiye xêra mezin di bela mezin de ye. Ev teziya pêxember bû aleyhissalatu vesselam. Inne izamel cezaî Xêra mezin, mezinbûna xêrê ma izemul bela. Xêr çiqa bela mezin bê, xêra wê jî mezin e. Ve innallaha iza ahabba abden ibtelahu. Xwedê Teala ji ebdê xwe hez bike, Xwedê Teala mubtela ke. Heta yekê helê Xwedê Teala bêje nexweş ket, nesaxî pê re çêbû, derek nema ku birî neketiye. Zanî digot çi? Got wellahî ya Reb. Go zid, go nexweşiyê li min zêdek. Ya Rabbî belayê li min zêdek. Wellahî çiqat zêdek ji te hez dikim. Subhanallah. Yanî însanek hebû beriya heft sala hate camîkê sofî min muezinê camiyê go seyda go kirêcîkî min hat. Kirêcîkî min hat go go êvarî heta sibê go ez dengê wî dikim nava xênî sofîkî baş bû. Go di nava xênî de çû dihat, çû dihat. Go min go sofî çi bela te ya? Go Xwedê ez ji Xwedayê xwe fedî dikim ez şîkayeta xwe bikim. Subhanallah. Go ji Xwedê Teala fedî dikim şîkayeta wî bikim. Go nesaxiya wî jî go mîzayî dernediket. Wellahî go ez ji Xwedê Teala ditirsim go ez bêjim wela ez nesax im. Got çû tixtor jî got ji min re negot. Got çû ji tixtor re got. Subhanallah însanî hene yanî werê ji Xwedê Teala fedî dikin Ezze we Cel. Ji elametê Xwedê Teala ji însan re Xwedê Teala însan ji guneha jî dûr dixe. Heta ehlê ilmê, ehlê terîqê tesewufê dibêjin ma hanal asî bima am ma amila al abdu al ma'siye illa li ennehu hana ala Allah. Manayê çiqa xweş e. Bêje însan zincîra guneha nekişand îlla çunku li ba Xwedê Teala bêqîmet e. Çunku bêqîmet e kete nav guneha de. Ji guneha venegera. Na na Xwedê Teala Ezze we Cel ku ji însanekî hez bike derhal de belakê pê tînê ji bo xatirê nekevê gunehê de. Meselen tu werê pêxembera pêxemberek avêtine bîrê û kevira ser kevira ew kuştin. Subhanallah. Eshabul Res. Gundek bû pêxember ji we re hat, pêxember kirine bîrê de û kuştin. Hezretê Zekeriya kuştin, serî jê kirin. Hezretê Yehya serî jê kirin. Hezretê Îsa dixwestin wî bikujin. Xwedê Teala ji nav lefê we xilas kir. Pêxember kara pêxember kuştin kirin, kevir ser de avêtin, jehr kirin nav goştê bizinê û danê de. Çiqa pêxember bela dît. Îbrahîm avêtine agir. Ye'qûb, aleyhisselam, kor bû ji kerbê Yûsif, ma ne bela ne. Me'nayê Xwedê Teala ji va hes nake heta ku mubtela kirine a. Bela du me'nê belayê hene. Ya ji bo gunhê te pê efû bin, ya ji bo Xwedê Teala vî însanê ha rezîl bike. Her du jî hene. Mesela kafir hene, Xwedê Teala bela ser wa ditênê heta wa mehf dike. Vê ummetê winda dike. Mesela qewmê Lût, Xwedê Teala bela şiyan yek ji vê ummetê nehişt. Qewmê Lut hûn zan çi qewm bû. Aleyhi salatu weselam. Vêca Allahu Teala ji elametê mihebeta wî nake ku ku însan ji guneha jî dûr bike û însan musexxer dike ji bo taetê bi îxlasî. Û ji elametê Xwedê Teala ino ji ebdê xwe hez dike Xwedê Teala sebrê dide. Xwedê Teala bê çi? Inna Allaha yuhibbu sabirîn. Gotî însanê ku sebreyê hebe. Ez jê hez dikim. Hedîsa Qudsî bêje men lem yesbir ala belaî. Ê ku di belayê min de sebrê nekişîne. We lem yeşkur li ni'maî. Û ni'metê min, xêrê min şukra wê jî neke. We lem yerda li qedaî. Û nerazî ye jî bi qeda û qedera min. Felyettexîz lehu rabben sîway. Bila xwedakî xwe yekî dî bîne. Haşa. Mirov şukra ni'met bike û ser qeda û qederê jî mirov razî be û belayê de mirov sebrê bikişîne. Ev elametî ino te jî hiz dike. Wextê ku ve her sê tişt te re feyde bûn elamet ino Xwedê Teala jî ji însanê sebirdar hiz dike. Ji elametê mihebbeta Xwedê Teala mirov li pey pêxemberê wî herê, sunneta wî. Meselen hinek hene bê çima tu vî tiştî vî tiştî tu nakî? Bê ew ma sunnet ez bikim nekim. Terawîh sunnet ma bikim nekim ma ferz a. Pêxember gotî çi? Qul in kuntum tuhibbûnallaha fettebi'ûnî. Eger rastî hûn ji Xwedayê xwe hez dikin, li pey min werin, sunneta min bi cî bînin. Pêş bê sunneta, zaten kirina sunnetê, tu sunnetê bikê delîleke û elameteke Xwedê Teala jî ji te hez dike. Nana Xwedê Teala nake qismetê tu însana. Hedîsa sehîh cem Buxarî û Muslim Ebû Hureyra bêjî Xwedê Teala wextê ku ji ebdekî hez dike Îza ehebbeallahu ebden nade Cibrîle ya Cibrîl înnî uhibbu ebdî fulana Subhanallah navî dibêjî belê navê bavî dibêjî Ya Cibraîlê Emîn ez ji ebdê xwe filan kes ê filan kes hez dikim Feehibbehu ya Cibrîl tu jî hez bike. Cibrîl jî hez dike û dibêje ehlê ezman e. Feyunadî Cibrîl ehle semaî, lefza Buxarî Muslim. Cibraîl dibêje ehlê ezman kî ne milayket in. Xwedê Teala ji ebdê xwe filan kes hez dike û wê jî jê hez bikin. Wextê ku Xwedê Teala jê hez kir, Cibraîlê Emîn jê hez kir. Ehlê ezman el ku dihêman ew jî jê hez dikin mihebbeta wî dikeve qelbê wan de. Wê wextê ku ew jî hez bike çi dibe? Feyuda'u lehu'l qebûle fil erd. Mana vê şerhê çi ye? Ehlê şerhê dibêjin ve yuda'u lehu'l qebûlu ey Xwedê Teala mihebbeta wî jî tavêjê qelbê însana. Însanê ku li erdê alem jê razî be, alem Jê hez bikin, alemê hurmetê bidinê, ev yek alameteke biçûçik e ino Xwedê Teala jê hez dike. Û Xwedê Teala Ezze we Cel got ji yekî hez neke, bê Cibraîl ez ji yekî filan kes hez nakim. Û Cibraîl jê hez nake, û ehlê ezman jê hez nakin, ehlê erdê jê hez nakin, û emelê wî jê qebûl nabe îyazû billah. Kitaba Hulyetul Ewliya ku Hezretê Zennûnê Misrî Gorokê hevalkî wî hebû. Hevalkî wî digot eqlê xwe xayîb kiriye, eqlê xwe winda kiriye. Got eqlê xwe winda kiriye, got zarokê Misirê got bi kevira lê dan. Wan niha kevira lê dan. Ev jî dimeşî digot çi? Digot min dilê xwe winda kiriye, min dilê xwe winda kiriye. Bes vê qisa te guhdar bike. Bê Zennûn got wî jî teqîbeyê dikir. Gorokê Got nerî got hata mehelekê. Got pîrek wî di malekê de wî şer heye. Pîrek lawikê xwe girtiye 7-8 salî û bi sîla ser çaviyê dê. Subhanallah. Gurm û gurm. Û di raşta lawik derî vekir û avêt. Avêt. Û Zennûn got ez lê dinerim û ew ê dîn jî ew ê ku bi eqlê xwe winda kiriye, ew ê ku bi dilê xwe winda kiriye ew jî lê dinerê. Got nerî got ew ê dîn Got sekinî, li ber darê sekinî alo li malê nerî. Û ew lawik derket û derî lê kilît kir. Got re beno li saxa nerî, aliyê rastê kes nîne, dinya germ e. Got li vir nerî, lawik gustine ye. Got çû ha dora xînî, dora xînî geriya, geriya, geriya. Kes nedît. Got hat got. Got de ana derî vek û derî venekir. Got rabû got ana derî vek, ma tu deriyê xwe venekî, kî deriyê xwe vekî ji min re? Ma got xwarinê de kî xwarinê bidê min? Ewî dîn jî got lê hal kî ne nedîne, meczûb e meczûb. Meczûb însanê meczûb însanê bi cizbê dikeve. Û ew lê dinerê tu nabê evî însanê ha negot lê xwe winda kiriye, mihebbeta Xwedê Teala winda kiribû. Îro me mihebbeta Xwedê Teala ne arzana, nayê kiriyarî jî. Got kesî derî jê venekir. Got rabû serê xwe danî li devê derî raket. Ê dê ya na? Got dê jî hat derî vekir. Kezeba dê neke vira. Dixtêm qala dê dike, qala deriyê cinetê dike. Got derî vekir, got lawikî raketiya. Çavî bi girîna raşte lawêk û girî û maçî kir. Û evê dîn jî lê dinerê û Zennûn jî got ez lê dinerim. Ew got çawa evê vê meczûb evê dîn golo bi cizbê dikeve laşî direelê cewaba xwe dibîne. Got pîrekê dibêje lawê xwe bê lawê min bê çima te dilê min hişt ji xwe. Bê wextê got ez te nehewênim malê kî te bihewênê. Wextê ez te xwedî nekim kî te xwedî kê. Wextê ez te bi edeb nekim kî te bi edeb kê. Halbûkî ev gotinê wê Xwedî Teala jî di me re dibêje. Bêgî rizqê we ne li min bê rizqê we li kî ye? Wextê ku ez we nehewênim di memleketê xwe de kî we hewênê? Cewaba vî yê meczûb dê ê dîn. Û Zennûn got ez digirîm û ew ê dîn digirî. Û got, got lawê min bile dilê min ji te nemînê ez ji te hez dikim. Got wextê ku ji te hez dikim got ev ê ev ê dîn got bi cizbê ket. Hey Allah! Ya Allah! Kola min dilê xwe dît. Mihebeta Xwedê Teala dît. Got rabû derket got vegera got vegera bi aqlê û weke berê. Vegera ew weliyê salihê berê subhanallah. Mihebeta Xwedê Teala Ezze we Cel ji ebda re di cennetê de jî tecelî dibe. Pêxember aleyhi salatu weselam bijî ehlê cennetê di cennetê de ne. Bijî Xwedê Teala Ezze we Cel dengî tavê ji wara. Bê Cibraîl dibêje ya ehlê cennetê ana Xwedê Teala bo re feyivê. Xwedê Teala Ezze we Cel berî ku nûra xwe wecê xwe ê subhanî şanî wa bidê dibêje ehlê cennetê ya ehlê cennetê hûn ji min razî ne. Subhanallah. Ana yek bijê bavê yekî bêje yekî tu ji min razî ya bo çawa ji te ne razî ma xêra te li min e te ez xwedî kirime. Heyran çawa tu vê gotinê ji min dibêjî? Ma ez kî me heta tu ji min razî bê? Bêje Xwedê Teala welillahil meselul a'la. Bêje ehlê cennetê ma hûn ji min razî ne. Bêje çi ehlê cennetê ya Rabbî ma em çawa ji te ne razî ne tiştê ku te bi me re kir kesî nekiriya. Xwedê Teala bêje ma hûn ji min hez dikin. Subhanallah. Ku ya Rabbî em çawa ji te hez nakin te ev kerema te em dayî me te nedayî kesa Xwedê Teala jî bêje ez ji we hez dikim. Elemeteke dî tu bixwazî Xwedê Teala ji te hez bike, ji însanekî hez bike di riya Xwedê Teala de. Bila mihebeta te jê re ji wî Xwedê bê. Pêxember aleyhi selatu weselam gorokê go be'th gorokê însanek çû gundekî fe be'th Allahu meleken fî muderrecetihi lefza hedîthê ku meleketek şiyan muderrecetî têkeve riya wî de ku her riya wî ji xwe re bipirse û bielme jê ka çi dibêjê. Ew milayket hat kete pêşiya wî însanî got, Bira, tu bi xêr hatî. Nizanî milayket a û Xwedê ji te razî be. Tu herê bi ku de û Xwedê diçime vî gundê ha. Got, Xêr e, got, bi Xwedê dostekî me ez ê me ziyareta wî. Mesela me ser mihebeta Xwedê Teala ya. Got, Tê herê mala wî? Got, Birayê te ye? Got, Welleh ne birayê min ê dê û bav e, birayê min di riya Xwedê Teala de ye. Got, Ma qey navbeyna te û wî bazirganî heye, ticaretî heye? Got, Na welleh ti ticareta min dê û neye. Got, Deynê te lê hene? Got, Na welleh. Got, Deynê wî li te hene? Got, Na welleh. Pirsî pirsî, got, Tu ji ku dê hatî? Qala rêke dirêj kir. Got, Filan riyê hatima. Got, Tu ji filan derê hatî vir? Ji bo çi? Got, Welleh ez jê hez dikim. Ez jê hez dikim ez hatim mala wî. Got, Xwedî Teala got milayketê xwe, got jê re bêje, got ez jî ji te hez dikim û ez ji wî jî hez dikim. Wextê mihebet ji bo Xwedê bê, Xwedî Teala jî mirov hez dike. Vêca elametê mihebeta Xwedî Teala me got me jimartin yek bi yek, ji wan elameta ku Xwedî Teala ji ebdê xwe hez dike, micaka dî me dubare bikin, Xwedî Teala ebdê xwe muhefaze dike, dûrî guneha jî dike. Ma hana al-asi ala Allah ji hîkemê Îbnû Ata. Ma hana al-asi ala Allah ji ma amela ma amila al-muznibu al-ma'siya illa li'annahu hana ala Allah. Ji însan guneh nekirin illa ku çing û qîmetî wî tune bû. Nana wek hedîsa şerîf çawa însan nesaxê xwe muhafeze dike ji avê Xwedî Teala ji ebdê xwe ê misilman dûr dike ji kirina guneha. Yanî sehabîn hebûn Xwedê Teala Ezze.